Deriyên behiştê xwe rêz kirin. Ez bêçar im, bêcih im, bêwar im. Gelek spas. Ziman dayik e. Ziman nasname ye. Ziman beden e. Ziman xak e. Ziman azadiya gelan e. Destpêkê me vedixwînin xulekek bêdeng ser giyanê şehîdan rawestin. Yar yemî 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 yar yemî te yemanî yar yemî yemanî çavreşî ebrû qelemî çavreşî ebrû qelemî. Mê hal hala li ber çemê û hal hala li ber çemê. Gelek xurt im û ser eşk im bi rastî. Serê xwe natewînim ez tu carî. Wekî hîm im di qontarên çiyê de. Çiyayê di gurdê bênaz û hekarî. Di rengê sindiyan im ez li şaho. Hesab nakin ji birqên du buharî. Gelek şaş e, bi şayîstî kesê bî. Belê kurd im ji kevd û nav û deng im, qebûl nakim jiyana reş û tarî. Di gorê de ku bersiv bête dane bi kurdî radime dikme zerrî. Beza ber bi azadiyê ve. Mîna duh û pêr. Mîna piraniya balindeyên zindankirî. Şervanê. Nikarim bixûzim li ser kavilan. Dîwarên herifî, rêkên bi herî, zîpik, barana hûrik, rêwîtiyên sînga dayikê. Ez û te. Ez bê can im, kulmek ax im, tu rûkî Jînî tu jiyanî. Weke her car zanîngeha me bi va çalakiya diradibê ji bo zimanê kurdî, ji bo xweşikbûn û pêşbûna zimanê kurdî. Ji ber vê yekî min jî îro ez kêfxweş bûm, ez beşdarî vê çalakiyê bûm bi du helbestê xwe yê kurdî û ev vê çalakiyê li hemî miletê xwe pîroz dikim. Îro me şikbihêrka helbestî me li dar xist. Ji xwe çalakiyê me li ser deh rojan wê berdewam bin. Bi cûre bi cûr ne tenê helbest, helbest wê xwendekar jî bixwînin û çalakiyê me nî din jî hene em hazir dikin em ê pêşkêş bikin. Sedema vê jî kê ji bonî pêşketina ziman her wiha sedema vê çalakiyê jî kê ji bonî parastina zimanê kurdî ev zimanê me neyê tunekirin û bê parastin û heya em sax jî kê li ser riya zimanê kurdî em bimînin. Lê belê dema ku ev çalakî hate çêkirin û ji me re hate şandin ji bo ku em hazir bibin em wekî xwendekar gelkî kêfxweş bûn ji ber ku ser zimanê me yê ya dayikê ye. Lê belê ji bona ev yê ku helbestvanên helbest me re gotin helbestên wan hemû bi wate bûn û gelek xweş bûn. Em Dibêjin saeta an xweş. Lê belê em wekî xwendekar jî tevî ku ezmûnên me jî hene lê belê em bi van çalakiyên dijî hazir dibin. Em wekî xwendekar bi Heyva Sor ya Kurdî re em bûne alîkar û bi xêrxwaziyê Berzanî re em ji bona vî miletê yê koçber alîkariyê jî didin wan û saeta xweş.